Li ser rewşa Kobanê em ê rawestin. Nêzî meheke ye ku dûrpêç li ser Kobanê berdewam e. Rewşa xelkê li nava Kobanê her ku diçe xirabtir dibe. Îca çi neşteciyên Kobanê bi xwe bin, çi koçberên ku ji Reqa, Tebqa û gundewarên Kobanê berê xwe dane navenda bajêr. Ji bo ku em li ser rewşa Kobanê zêdetir rawestin, Ehmed Bozo, çalakvan li Kobanê ji nava Kobanê mêvanê min e. Kak Ehmed roj baş, spas tu mêvanê Rûdawê yî. Vê sibehê rewşa Kobanê çawa ye? Niha ku tu me re diaxivî elektrîk li Kobanê heye? Roj baş, roj baş ji we re û ji temaşevanê we re. Erê elektrîk niha li haliyên li Kobanê heye, demkî tê û demkî darê gelekî yanî zehmetî çêbûye û bi rastî hîsar yanî em bêjin dorpêça Kobanê hîn berdewam e yanî. Û kesê hanê ku dibêjin wala hîsar vebîye û hîsar rabîye û xirat tê, xirat yanî xarin û ê mehrûqat û çi xaz û erê da tiştê xarinê gişkî bi ew tê, gişkî bi rêka qaçax tê, tehrîb tê. Bi rêka tehrîbê tê û yanî bêjin sara hanê serekî gelekî biha yanî sara meselen xaz Ji 10 dolaran gihîşt 25 dolaran cerê xazê ê xarinê xaza xarinê çê dike yanî ê malê. Aha yanî cereyeke xazê kak Ehmed ji 10 dolaran buha bûye gehiştiye 25 dolaran yek cera xazê. Erê yek cera xazê 25 dolar û jor da 25 dolar û jor da nêzî yanî 300 hezar Sûrî yanî dikê bêjî Teqrîben 27 dolar, 28 dolar wanî teqrîben. Aha. Ji ku derê derbas dibin tu dibêjî rekên qaçax ji kîjan navçeyê xwarin û gaz derbas? Ji navçe ji navçeyê Sirînê derbas dibe li başûrî Kobanê û navçeya em bêjin rêka Feratê tehrîb tê yanî giştî qaçaxî tehrîb tê. Pêwîstiya Kobanê bi van rêkên qaçax derbas dibe yanî Tiştê ku derbas dibe ji xwarinê, ji xazê têrê dike yê? Na, têrê nake ebeden, ebeden yanî qaçaxî gelekî zehmet yanî tê yanî vê talê dorpêç zêde bû yanî dorpêça Kobanê yanî zêde bû yanî erebê hanê darin meselen ji milî Furatê tînin nikanin. Nikan derbasî Kobanê bibin ji ber ku yanî astengî gelekî hene ji halî Em bêjin artêşê de hene, artêşa Sûriyê de hene û dorpêç yanî di va rojê talê de pir zehmet bûye yanî pir şidiya yanî ne wekî sê rojan berê dorpêç tîşkekî texrîb bû û Yanî ew rêkên qaçax jî hatine Aha, ew rêkên qaçax jî hatine girtin li pêşiya bazirganan? Erê rêkê qaçax jî hatine girtine, yê qaçax jî hatine girtine û zehmetî gelekî çêbûye. Ji ber zanî baran jî bariye û rêkê qaçax gelekî zehmetî jî tê çêdibe ji ber ku seyara erebe nikarin derbas bibin û tişkî tehrîb e jî yanî. Belê. El te got ji milê ji milê Firatê berê bi rêkê qaçax hewl didan ku xwarinê derbas kirin sûtemeniyê lê rê li wan hatiye girtin çima kê rê girtiye? Rê girtî ji ber artêşê girtî artêş ji ber ku wê lê ji Minbicê tê Minbicê tê halê em bê halê Firatê ji Firatê Bi filêkan em bêjin filêkê hanê ku derbasî ji Furatê derbasî milî roja rojavayî Furatê dikin ew mila ew bi ew tên yanî bi tehrîb tên fe wê halî de gî sekinandin yanî halî artêşa rejîmê ye. Baş e. Ji ber çi nirx giran e? Yanî bac li ser wan tê ferzkirin û standin li ser hacizan, rêbendan yan Yan çi ye, sedem çi ye? Ser ser haciza meselen Ma'ber Nur Elî, Ma'ber Însanî hat ragihandin te dî ji qîbilê artêşa artêşa Sûriyê de. Ew ma'bera ew ma'bera ku tenê milet derdikeve ji derketinê deng nake li ema ku tişt tê dikevin Kobanê qedexe kirine yanî hinek erebe jî hatin ew hatin standin. Ji 200 dolar de heta 800 dolar hat standin ji bo dixoliya Kobanê wekî yanî çi dibêjin wekî. Gomrik yanî wekî gomrik hat standin. Erebê sivîlan bûne yan jî kelûpel û xwarin bi wan re bûn? Ê xwarinê, ê xwarinê, ê mewad xîzaiyê çi xaz çi ew ê ê xwarinê. Yanî her erebeyek 200 heta 800 dolaran ji wan distîne weke bacê gumrikê? Erê, erê rast e belê. Ev li gorî çi ye? Yanî ji 200 dolaran heta 800 çawa ye? Li gorî xwarinê dimîne yan çi? Gor, gorî xwarinê, gorî xwarinê, gorî hecmê erebê, meziniya erebê, çûk mezin gorî wê yanî. Va va hinek hinek ji artêşê, hinek artêşê distînin ne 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 bi şeklekî nîzamî dike bi şeklekî Xwe tê standin yanî îcbar. Ne gotine kîjan grûp bûye ya ku vê bacê distînî? Grûp grûp dibê ji gundê ev ê li gundê ew jî başûrê Kobanê tê li ser rêka Nûr Elî ye vê dibê gundê Pîrek. Gundê Pîrekê li wê derê hatibû standin. Ji du erebekê 350 dolar hatibû standin, erebekê jî 800 dolar hatibû standin ji ber ku hemlê xwe hinekî mezin bû. Tu wan nas dikî xwediyên van erebeyan bazirganên ku ev bac ji wan hatiye? Erê, erê ez erê ez nas dikim, ez vê re rûniştim jî te dî ew darin tên ji ber vê nikabû nêvê xwe ew bikirina. Aha, yani tu nikarî navê wan eşkere bikî? Aha. Aşkere bike ji ber ku wana darin tên kê Baş. zehmetî ji wan re Kîjan çêbû. rojê ev yek çêbûye rûdaye? Roja roja sêşemê bû. Aha, ew Sêşema xelkê çû. Kobanê ne der- derdikevin diçin xwarinê tînin û tên yan xelkê navçeyên Ra- der Rast e xel- ew xelk ew xelkê Kobanê ne û tehdîda ji Rojavayê Kobanê ne gundê Rojavayê Kobanê. Aha, çi te ji gundên Rojavayê Kobanê ne. Ji wan re gotine ku nabe careke din derbas bibin yan normal e dikarin bên û baca xwe bidin? Na na wan re negotine qedexe ye lê ema wana gotine wana 800 dolar bidin yekî ji re gotî 350 dolar bidin ji bo ku wan derbas eger wan nedin wan ê carek din nê. Te behsa xazê kir ku derbas bûye, nirxê wê giran bûye gihiştiye heta 25 dolaran. Wekî din çi xwarin derbas bûye û nirxê wê çi qasî giran bûye li gorî berê? Gorî berê gelekî bihavêtikê bê 20% 3% bihabûna xwe çêbê ji qudreta milet ew jî namaye qudret te dî ji taybet ji kesên koçber bûyînî ji gundên derdora Kobanê kesên koçber bûnî wa wana nikanin yanî derfetê xwe kanibin bikirin û xwarinê bikirin û kanibin û derfeta nemaye ji ber ku ji kar derketine karê xwe sekinîne ji mala xwe derketine ew kesana nikanin bikirin. Yanî sedî kê bêjî ji 20 heta 25 sî hatê biha kirin û û em bêjin nefs şî jî ji Dermanên dermanên ê beşerî yanî ê însanî wan dermanan ew jî serî 35 ji babûn çêbî ew jî qaçax tên tamam. Ew jî çi dermanan Kak Ehmed çi derman ku sedî 35 nirxê xwe giran bûye yê çi nexweşiyan e? Ê taybet ê ensulîn sikerî ê sikerî û femawiyat vê hanê femawiyat vê bê femawiyat ê hanê vedixwin. Wa dermanan bi taybet gişkî biha bûne se yanî serî 30 çekirine ser û simsarê 35 30 heta 35 çekirine ser ew simsarê hanê ku tînin seydaliyat û mistewdaatan re gotin em ê ew bikin em ê 35an 30 heta 35 ji sedî em ê çekine ser e ji bo ku em karibin qaçaxî ji we re bînin. Aha niha dermanê dermanê nexweşên şekir ensolîn wek nimûne gihiştiye çi qasî? Dermanê zextê nirxê xwe niha çi qas e li Kobanê? Nirxê xwe di meselen berê em bêjin berê heta 15,000 bû niha nêzîkî gihîştê 40,000 e hinek gihîştê 50,000 e yanî cudetî mabeyna seydeliyê û seydeliyê de heye û halekî îstixlalî jî çêbûye. Baş e. Û nê dîtin jî. Wekî din derman heye ku gelekî pêwîst be û li Kobanê niha qut bûye qet peyda nabe? Kê bêjî dermanê ê seretanatan ciraatan ê ciraatan nê peyda kirin ê em bêjin ensulîn ê sikerî. Ê sikerê qedem û ensûlîn û va tiştê ew yanî misaxê hanê ku çetin wana nênin peydakirin û şîrê zarokan ew jî çetin tê peydakirin yanî gelekî kêm bûye û tiştê hanê bi zarokan û misa Belê. Saxî hanê giran de girêdayî. Aha. Kak Ehmed şîrê zarokan zêdetir yê kîjan temenî niha gelekî kêm bûye û peyda nabe? Yek salî heta sê salî. Yek salî heta sê salî. Erê. Eger peyda bibe nirxê xwe çi qase ye, çi qasî giran bûye? Giran bûye. Mesela berê berê 50 hezar bû. Mesela 50 hezar bû. Niha bêje niha bê 65 75 hesebî seydeliyat û mehelatê ku bi te din yanî ew jî ferqî tê de heye. Heta 65 75 jî heye yani. Lê kêm bûye, pir kêm bûye. Erê. Pir kêm bûye. Pêr yanî hinek hinekî mefqûd e jî yanî mesela nan yek vê bên şîrê nan yek û nan du baya teqrîben qut bûye jî. Aha. Bi qaçax derbas nabe şîr bo Kobanê? Qaçax qaçax derbas dibe lê zehmetiyeke wek ew jî bi rêka ê mawadê xwarinê re derbas dibe lê taybetî çetiniyekî pirî mezin derbas dibe ji ber ku qedexebûn dîsa çêbû û şidet çêbû yanî dorpêç zêde bû. Ji xwe gelek karmend ji kar bêpar mane, bêbeş mane, mûçe belkî nehatibe belavkirin. Her tişt jî giran bûye yanî xelk çawa debara xwe dikin yanî pere heye? Pere qudra şîraiyê li cem milet nema ye xaseten ê koçber û ê hanê di Kobanê de maye qudra şîraiyê kanibê bikirê yan kanibê meîşa xwe û ê xwarinê û şîr û zarokê xwe kanibê ew qudreta nemaye ji ber ku ji kar derketine kar sekinî taybetî yanî li Kobanê û derdora Kobanê kar yanî bi şeklek şekl am gî sekiniye ne tenê li Kobanê û derdora Kobanê. Şekl am yanî cihê herbê na nîdaat nîdaat tên 15 gund li roj rojhilatî Kobanê binê gundî Metîn şeş Hewlaqiyê Qarter Bir Nasir vana gişkî nîdaat têne ku Dorpêç in nikarin derkevin ji bo herin derman wînin ji bo herin xwarinê wînin dorpêç bûne yanî di Çend gundin kak Ehmed? Şer Baş e em em sevê biçikî bisekinin. 15 gundin te got? Erê nîdaat hene erê rast e. Aha li rojhilatê Kobanê ne? Rojhilatê Kobanê navbera Girî Spî û di Kobanê de ne. Nîdaat dişînin divê xwarin xwarinê em nikan peyda kin em nikanin herin şîr bînin em nikanin herin dermanan bînin û kesên bên nexweş hene em nikan derkevin nîdaat hene ku ragihandin jî xwe bigînê wan taybet ji ragihandinê re nîdaat çandin ji bo ku rewşa xwe şirove bikin û xelkê gînê ku wed'a wan çawa. Rast e. Berî du rojan roja înê yek ji welatiyên wan gundan mêvanê min bû ew navçeyeke ewa ku kak Ehmed behs dike navçeyeke dikevet navbera Girê Spî û Kobanê de di wê navberê de maye nikarin biçin Girê Spî ji xwe re mazot û sûtemenî û xwarinê bikirin ji ber ku li wê derê rêbend haciz rê nadine wan û li Kobanê jî ji xwe hûn rewşê nas dikin dûrpêç e û alîkariyên ku derbas dibin gelekî kêm e. Rewşa wan gelekî zehmet e bi rastî. Min zanî tu behsa kîjan navçeyê jî dikî. Roja Înê yek ji welatiyên wan gundan mêvanê me bû behsa rewşê kir. Rewş gelekî xirab e li wan gundan ji ber ku xwarin gelekî kêm bûye, derman nemaye, şîrê zarokan nemaye, rewşa wan pir pir zehmet e. Kak Ehmed, alîkarî derbas dibin? Ji ber ku em dibînin car caran hin wêne têne belavkirin, vîdeo têne belavkirin. Seyare otomobîlên UNICEF li wê derê ne, UN hinek car derbas dibin. Dibêjin alîkarî ji Bakurê Kurdistanê derbas bûye. Erê alîkarî alîkarî derbas bû, alîkarî tedî derbas bû, ê UNICEFê derbas bû, ê Umma Mutehîdê û ê Bakurê Kurdistanê ew jî derbas bû. Lê alîkarî gelekî yanî hindik e yanî têre nisbeta koçberan nake. Me koçberê hanê ku derdora Kobanê koçber bûnî hindir Kobanê yanî nêzî 65 hezar însan koçberî hindirî Kobanê bê. Va. Têrî ew ê nake yanî têrî va koçberana nake. Koçber di mekteban de ne, di rewdan de ne, di misteşfayatan de ne, di wekî din di cewame camiyan de ne. Yanî miqeratê hikûmê hinek boş kirine, ez bêjim miqeratê ê rêveberiyê xweser ew jî boş kirine, milet ketîkiye. Yanî va gişkî heye yanî. Û têre yanî gelekî zehmetî heye di aliyê tewzî de jî zanî 65000 û va alîkarî hatî yanî sedî 25 xetî nekir, textiya wî nekir yani têrê nekir. Bêguman kak Ehmed ez zanim rojane jî belkî tu li wan li ser wan cihan digerî ewên ku koçber lê ne. Ca dibistan be, mizgeft be yan jî navendên din be. Kîjan navend yan dibistan rewşa koçberan tê de herî xirab e ku pêwîstiya xwe bi destwerdan û alîkariyeke gelekî bilez heye? Erê. Meş vê ridê meşfa Bêrna li Qedîm, meşfa Kobanê li Qedîm a kevin yanî ew jî rojhilatî Kobanê dikeve li Kobanê rojhilatî Kobanê ew rewşa wan e gelekî zehmet e. Mekteba em dibêjin Rîfiyê ew jî mekteba Rîfiyê ew jî rewşa wan e gelekî zehmet e ji ber ku nisbeta milet tê de pir e taybet gundê ew ê Başûrî ew ê ne, başûrî Kobanê ne. Nisbeta wan zêde ye mekteba xasa yanî mekteb bi taybet rewşa wan e gelekî zehmet e xaseten ji aliyê sûtemenî de mazot û ji bo xwe germ bikin ji bo nexweşiyan nexweşî çêbûne av gerek e meselen tiştê were gerek in ji ber ku nikarin peyda bikin peyda navê mesela av ew hîro bû du roj du roj bûne av çêbûye hatiye yanî lê ema mekteban têrî milet nake yanî hindike gelekî hindike ji ber ku leheq nabe nisbet mezin e. Aha yanî ava xeta reîsî gehiştiye Kobanê ev du roj. Erê gihiştî Kobanê ew bû du roj gihiştin Kobanê. Aha rojê çend saetan avê ji we re berdidin? Ew ew nîzam li harat heye, vê nîzam li harat heye. Ew her taxekî cihê beradin rojekê heta saetekê heta sê saetan çar saetan beradin heta pênc saetan jî beradin. Her taxekî yanî. Lê ew ava ku ji bo dibistanan diçe têra koçberan nake ji ber ku tankerê wan sînordar in. Têrê koçberan nake. Ji ber vê belediyat ê belediyatan bi wa karî avê radibin tu dizanî avê belediyatan û avê bîra avê bîra jî gelekî ewa xwe heye yanî telawes dist bi telawes tê de pir e û qirêj dibe û nexweşî çê dibine yanî nexweşî gelekî çêbûne xaseten di zarokan de yanî. Serşok, hemam li dibistanan tune ne ku zarok tê de serê xwe bişon. Sermaye jî nikarin ji derve serê xwe bişon. Nika ji ber serme dikene bişo ji ber hemat û erê na dibistana de tune ye. Tenê di xurfên ew de heye û wan xurfan de yanî wekî hemamekî biçûk milet yanî xwe tê de dişo yê zarokê xwe ê hanê karibê bişo yanî tedbîr. Baş e. Wekî din li Rojavayê Kurdistanê sê jemên xwarinê heye. Niha di halê hazir de vê rewşa ku heyî kak Ehmed her sê jemên xwarinê mane li Kobanê yanî her malbatek rojê sê caran dikare xwarinê bixwe peyda dibe. Ew zanî ê taybet ê Rojava û Kobanê ê koçber ez yanî ro dovekê bixwe dovê didiyan çetim kanivê bixwe yanî wê sivê bixwe wê yanî muxrib bixwe yanî du roj du dovan du wecban yanî kanivê bixwe ji ber ku Gaz tune ye, gaz tune ku karibe şîvê karê xwe yan şîva xwe çêkê, xwarina xwe çêkê, ew gaz tune ye ku karibe Yani xwarina germ nikarin bixwin. Nikarin xwarina germ bixwin. İhtimal ihtimala xwe li ser mualebatê hanê ku UNICEF bela kirinê û hinekî nexweşî di mekteban de çêbûn ji van mualebatan jî. Hat gotin yani ez çûm Mekteba em bêjin mekteba sînaa, mekteba sînaa ku nexweşî me re çêbûne û zarokê me re çêbûne ji ber ku mualebatê hinek mualebat UNICEF bela kiribûn ji van berselê çêbûne. Ve me got em ê mutabaa bikin ka binê rastiya wê heta kê derê ye û em mutabaa dikin. Aha. Li çend zarok nexweş ketibûn li wê dibistanê? Ê dibistanê ku sê zarokên me di dibistana Sînaa de dibêjin nêvê xwe Sînaa li wê dibistanê nexweş bûbûn. Sê zarokên biçûk in temenê wan ji sê salan yek sê sala yek heşt sala yek jî 12 sala. Erê wana nexweş bû. Aha. We xwîna wan wergirtiye ji bo ku bizanibin yani pizîşk seredana wan kirine tixtor? Na me bi mistewsefa me tensîqa xwe mistewsefa re çêkir ku ka maniya ji bo em ê diraseta haleta wana bikin ji ber ku xwîna wan were bigirin û nexweşiyê ji bo rapora wana yanî rapora tibî ji ber ku piçînin mistewsefê midawa ew ê xwe îlac dikin. Baş e Kak Ehmed mistewsef navendên tenduristî nexweşxane Çawa ketine bin bandora vê dûrpêçê yanî hîna dikarin nexweşan werbigirin û wan çareser bikin? Ew çar çar nuqat em ê çar mistewsefat li derdora Kobanê hebû yek li milê Qenê bû yek li li Çelebiyê bû yek li em bêjin li Halê Serînê bû vana yek jî li li rojhilatî Kobanê bû li gundê Şêranê bû. Taybet ê a Sirînê û a Qinayê û a Çelebiyê hatin girtin. Kî hatin girtin ji ber ketine destê artêşê yanî ketine destê artêşê a Qinê hate girtin ji bo hinek karmendên wên ketin xeteriyê ji ji wê derê kaş bûn hatin li Kobanê niha karê xwe berdewam dikin yanî. Ji ber vê derê karê xwe giştî hat li Kobanê dikin û gelekî zehmetiyê wana ji Kêmbûna em bêjin derman de heye yanî em çûn cem wana kêmbûna derman belkî meqtaa wana belkî miştera rê kir tedî û rewşa wana bi çawa bû. Belê. Oksijîn heye li nexweşxaneyan maye? Oksijîn oksijîn kêm e peydabûnê wê jî pir kêm e yanî tenê bi UNICEF hinekî karibû hinek baniya lê ema têra wan nakir yanî nisbeta Nexweşan pir e yani. Baş e. Kîjan baş e. Kîjan nexweşî te got ku ji ber pîsbûna avê nexweşî belav bûye. Amarên fermî dibêjin 2000. Amar wisa ye yan zêdetir e ji vê? Ew ê hanê ê hanê misebet ê hanê misebet yanî muweseq nêzî nêzî 1425 1425 adeda wan e. Ew ê nexweş ji mabêna ê zarokan heta ê mezin kal û pîr û ê mezin de. Wekî din ji bilî wê çi nexweşî jî niha zêde belav bûye? Zêde enê êş wekî êş belav bûye êşa hanê em bêjin grîp û tiştê hanê sermê yanî ji bo sermê çêdibin û û êşa hanê mûsimî. Ji ber texîrat cew û sermayê. Baş. Gelek çêbûye û nexweşî hanê mezin jî zatina ê ensulîn û sikerî li qedem jî zatina vana jî riayê xasa dixwazin û derfet tune ye. Aha. Rêbwan tê dayîn ku eger bixwazin çi ev nexweş bin yan jî nexweşê penceşêrên seretanê bin, rêbwan tê dayîn bi rêka wê korîdorê biçin Helebê, biçin Şamê çareseriyê werbigirin? A rê rêk rêk tê dayîn tê dayîn tê hinek çûn Helebê jî çûn Şamê jî rêk tê dayîn. Tayîb hinek kes nikanin her ji ber ku hinek ew ê wan hane yanî cem hikmatê hinek metlûb in hinek nikan herin hinek zarokê xwe nikan bi wan re herin. Yanî hinek hene yanî taybetê hene kesê xwe esker ne nikane herin newêrin herin yani. Aha aha yanî eger biçin rê wan tê dayîn cardin vegerin Kobanê yan divê li Helebê û Şamê bimînin? Na rê tê dayîn çûnê û vegerê va tê dayîn ê halatê hanê mistahsî em bêjin seratanat tên dayîn. Şevê din zarokek nexweşê telasîmya bû. Dildar Rêzan ku temenê xwe tenê 12 sal in jiyana xwe ji dest da. Gelek nexweşên telasîmya hene li Kobanê ku pêwîstiya xwe bi çareseriyê hebe, bi xwînê hebe. Nexweşî hene, nexweşiyê hanê giran gelekî hene ji ber ku tema. Em bêjin fec'eten nizûh çêbû ve tiştekî hîn îade tewazin çê nebûye ku tewsîq kamil çêbibe yanî ji qîbalî minazama de ji qîbalî rêveberiyê de rêveberiya xweser de ku ka çêbe ew na het het çê dikin yanî pêwîstiya wan ê çiqas e jimara wan çiqas heye pêwîstiya wan bi çi heye meselen ê talasîmiya û seratanat ew her tiştî saxiyê hanê giran de girêdayî yanî. Ev zarokê han hûn dizanin li kî derê bûye, li kîjan nexweşxaneyê bûye? Ê Talasîmiya 12 sal ê jiyana xwe ji dest daye. Belê. Ew ew nexweşxana Emel bû ji bawer dikim nexweşxana Emel îlac bû. Nexweşxana Emel ê Hedîs Emel tê bêjin. Xwîn heye li li nexweşxaneyên Kobanê? Erê xûn heye, xûn nisbeta xûnê ji ber ku teberruat û erînat pir çêdibin ji ji milet re çêdibin xûn heye yanî xûn be yanî têre milet dike yanî xûne pir e yanî. Baş. Ez gelekî spasiya te dikim. Ehmed Bozo çalakvan ji Kobanê tu li gel me bûyî te rewşa Kobanê bi giştî ji me re zelal kir. Dest xweş bo te. Sax bî serçav. Spas.